رادیویا دنگی گل دنگی برخودانیه. جناب دانشجویان رادیو دنگ گلدن باشگودارن هجا ایرو 26 مجدار 2024 سه‌شنبه بروکسل ساعت 14 لامد 16 امنو چند داوی پیشکش بکندم دم آزادی ریبر آپویه سال فکر که از وقت نرم میلیون انسان کرد کرخوت پیرانه بزانه بون دلو باوری پیرانه بونجی پرتشنا دخوازنه برام خوازن چه قصد دخوازن برام قصد خواب یک چه قصد خواست کنه یک وقت شر بکن و چه قصد سر دکنجی وقت ولاتی خواب بکنم آزادی خواب بکنم دیسا جوای کنه سلام مسکر Hevserukên Giştiyên Dem Partiyê ji bo çûna İmraliyê serlêdan kirin. Hevserukên Giştiyên Partiya Demokrasî û Wekeviya ya gelan Dem Partî Tuncer Bakırhan û Tülay Hatimoğulları ji bo karibin rûbirû hevdîtinê bi rêbera rapora bikin ser li Wezareta Adaletê dan. Di daxwaznameyê de ku ji aliyê Bakırhan ve hatek kirin hat gotin li gel Hevseruka Giştî Tülay Hatimoğulları em dixwazin hevdîtineke vekirî bi Birêz Abdullah Öcalan re bikin ku li girtîgeha girtî ya bi ewlekariya bilind a Tîpafê ya İmraliyê têra girtin. Em dixwazin di vê mijarê de destûr demildest were dayîn. KJK sala têkoşîna ya çûla heftan ve serkeftinên mezin bixwerebîne. Koordînasyona Komelenjinên Kurdistanê KJK bi daxuyaniyeke salvegera 46 ya damizrandina PKK pîroz kir û got sala têkoşînê çûla heftan ve serkeftinên mezin a bixwerebîne. KJK şehîdên azadiyê bi bîranî got PKK bi xeta şehîdan bi fikr û felsefeyê rêbera poxurt bû riya Kurdên azad û jinên azad vekir. Rastiya PKK êdî veguheriya manîfestoya hemû bindestan bi pêşengtiya rêbera po ji gotina Kurdistan mêtingehe giha konaxeke ku bi stratejiya modernîteya demokratîk mîratiyeke mezin ya şoreşgerî afiran. Ev serkeftina ku jina azad afirandiye ji bo mirovaniya cîhanê bûye mînak. KJK dest şankir ku li hemberî van serkeftinan jî têcîta li ser rêbera po bi hemû dijwariya xwe dewam dike. Ji bo wê jî em dibêjin têkoşîna ku em ê di sala çûla heftan de bimeşînin wê mezin û dijwar be û bibe mîsogeriya serkeftinên mezin. KJK di daxuyaniya xwe de balkişan ser berxwedanan jinan û wiha bidawî kir. Em bank li jinan û hemû gelê xwe dikin ku salvegera çûla heftan ya tevgera azadiya Kurd bi serkeftinê tajdar bikin. Kongregel salvegera 46 a damizrandina PKK pîroz kir. Hevserukatiya Kongregel damizrandina Partiya PKK li hember li rêber apo li hemû endamên PKK û paşgê li malbatên şehîdan û gel pîroz kir. Kongregel wiha dibêje PKK mîlada azadiya Kurdistanê ye. Bi têkoşîna azadiyê ya mezin a PKK betonê hatî parçekirin û Kurd weke gelê şoreşger rakirine serpiyan. Bi pêşengtiya girleyên azadiyê şoreşa civaka demokratîk hatta afirandin û îro jî gelê bindestiyên cîhanê re pêşengiyê dike. Hêzên serwer bi armanca pêşiya têkoşîna azadiya Kurdistanê asteng bikin kompleya navnê têwî kirin pratîkê de û rêbera po dîl girtin. Lê rêbera po planên komplegeran pûç kir. Îro jî Kurd û dostên gelê Kurd zanist û felsefeyên cîhanê Penga ve azadî ji rêbera porê çareseriya siyasî ji pirsgirêkira Kurd re ketine nava li vû tevgerê de. Ev penga wê bi azadiya fîzîkiya rêbera po û azadiya gelê Kurd tajdar bibe. Faşîzm AKP MHP bi polîtikayên şerê teybet dixwaze desilatdariya xwe dewam bike. Vê siyaseta qirêj Tirkiye kiriye nava krîzên mezin. Serkeftira Kurdan û gerîla di şerê cîhanê ya siyemîn de desilatdariya AKP MHP kiriye nava tirseke mezin. Dewleta Tirkiye dagirker çıqasî Hudapar pêdeke enekese bike hevkarê xwe jî ve nikaribe xwe ji têkçûnê rizgar bike.
Mak bi çalakiyan cejna vejînê pîroz dike. Milîsên Azadiya Kurdistanê Mak bi daxuyaneke nivîskî ragihand ku wan di çarçoya pengava silavkirina salvegera 46 damizrandina PKK û mezînkirina şerê azadiyê çalakî li darxistin. Makê diyar kir ku wan di 22 mijdarê dora saet 19 de li navçeya Colemêrkeverê bi fîşekên hewayî cejna vejînê pîroz kirine. Di daxuyaniya Makê de hat ragihandin ku di 23 mijdarê de li taxa huzurê ya Elihê ji bo pîrozkirina cejna vejîne agir pêxistine. Hat gotin ku polîsan êriş kiriye û li ser vê yekê milîsan bi molotov kokteyan bersil dana polîsan û demeke dirêj pevçûn derketiye. Di daxuyanê de bal kişandin ku 25 mijdarê saet derdora bîstan li navçeya Akdenîza Mêrsînê jî çalakî hatiye li darxistin û ala PKK li taxa çay hatiye daliqandin. Li Sîh bajaran di 131 kes hatin bin çavkirin Wezareta Karê Hündura Dewleta Tirk têkildarî serdegirtinin malan de daxuyaniyek da. Wezîr Ali Yerlikaya ragihand ku de encama serdegirtinin malan ên li Sîh bajaran de bi giştî di 131 kes hatine bin çavkirin. Navên rojnameger û nivîskarên hatine bin çavkirin jî wiha ne. Erdoğan Alayumat rojnameger, Tuğçe Yılmaz rojnameger, Bilge Aksu rojnameger, Ahmet Sümbül rojnameger, Roza Metina rojnameger, Bilal Seçkin rojnameger, Mehmet Uçar rojnameger, Suzan Demir rojnameger, Ardin Diren, Verger Derhener, Doğan Güzel karikatürist, Hicri İzegören nivîskar, Ömer Barasi Verger nivîskar û Baver Yoldaş koordinatörê weşanxaneyê ne hatine bin çavkirin. Li Wanê kampanyaya piştgiriya bigirtiyan re hatiye destpêkirin. Di çarçoya kampanyaya şandina pereyan ji bo girtiyan sûç nînek û pêşengtiya Tuayî derê hatî destpêkirin mezin dibe. Li Wanê li dijî hewldanên kulîzekirina piştevaniya bigirtiyan re pere ji girtiyan re hat şandin. Çalekger biber BPT li kolana Cumhuriyetê ya li Wanê li hev kom bûn û li gel nûnerên rêxistina civakî sivîl daxuyaniyekdan çepemeniye. Helserokê wan Tuayî derê Çetin Uyar axivî û têcîta li ser rêbera Ponirxan. Uyar diyar kir ku têcît li hemû girtîkahan belavbûye û got aliyekê din polîtikaya têcîtê ew e ku mirov nikarin pereyan ji xizmên xwe re bişîne ku ev yek nîşaneya têcîtê ye. Em li ber polîtikaya têcîtê radibin û dibêjin êdî bese. Uyar ragihand ku ew dixwazin têcîtê bişkînin û got şandina pereyan ji bo girtîgehan sûç nîne. Navê Mahsa Jina Emînê li Xaçereya li Livorneyê hate kirin. Li bajarê Livorneyê İtalyayê bi wesîla 25 mijdarê navê Jina Emîn ya ji aliyê hêzên Îranê ve hatî qatilkirin li Xaçereya li Via del Risorgimento û vî Don Bosco bi merasîmekê hat kirin. Di merasîmê de hat diyarkirin ku divê herkes ji bo afirandina civakek adîl berpirsiyariyê bigire ser xwe. Nûnerên Heyvasora Kurdistanê jî beşdarî merasîmê bûn û gotin em spasiya şarêdariya Livorno, şarêdar Luskan Salventi û her kesê ku kedawê divê yekê de heye dikin em piştgiriya xwe ya ji bo her hewldanan azadî, adalet û xwedî derketina li mafê mirovan bidomînin. Komele rojnamegerên jin a Mezopotamiyê MGK têkildarî bin çavkirina rojnamavanan daxuyaniyek da di daxuyaniyê de wa tê gotin piştî çalakiya 25 mijdarê polîsên Dewleta Tirk vê sibehî li Amed İstanbul Mêrdîn Şirnex û Rihayê avêtin sermalan rojnamavan girtin. Polîsan seroka MGK Roza Metina jî di nav der rojnamavan Gülcan Derelê, Ahmet Sümbül, Erdoğan Alayumat, Bilge Aksu, Mehmet Uçar û gelek kesên din jî girtin bin çavan. Komele rojnamavanên jin got em ê weke rojnamavanên riya heqet têjir îradeya xwe ya azad û pêkarina erka xwe ya dengê gel û parastina mafê rojnamavanan tawîzan nadin. Tu zor ve nikaribe me peydeng bike dive hevalên me yên rojnamavan ku li derê hukukî hatine bin çavkirin demil dest werin berdan. Em bank li berpirsyaran dikin ku dawî li van pêkarînên ku azadiya çepemeniyê bin pê dikin bînin.
AKP MHP destur neda di balafirhan de xizmeta Kurdî werekirin. Li Komisyona Plan û Bütçeyê hevdîtinên bütçeya rêveberiya navendiya sala 2025 didomin. Hevdîtinên têkildarî bütçeya wezareta veguhestin û binesaziyê hate de heta derengiya şevê domiyan. Di hevdîtinan de Dem Partiyê çar pêşnûme pêşkêş kirin. Dem Partiyê di pêşniyareke xwe de xwest ku şîrketên Rîya Hawayî xizmeta bi Kurdî jî bidin, rêwiyên xwe û personelên bi Kurdî danîn istihdam bikin. Hatxwestin ku ji bo vê xizmetê 2 milyar lîre li bütçeya wezaretê bêzê de kirin. Lê pêşniyarên ku Dem Partî dan ji hêla AKP MHP ve hat eret kirin. Piştî hevdîtinan bütçeya wezaretê ku 479 milyar û 273 milyon û 718 hezar lîreye li komisyonê hate qebûl kirin. Dawî pêşkêşkirin ana xatirê we heta sibeb menê xweşiyê de dem baş.